Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê CENTCOM ragihand ku bi fermana Serokê Amerîkayê Donald Trump wan dest bi pêleke nû ya êrîşên asmanî li Dijî Îranê kiriye. Di êrîşeke Beriya Îranê ya li Urdinê de du leşkerên Amerîkayê hatin kuştin û leşkerek jî winda bû. CENTCOMê da zanîn ku armanca wan lawazkirina şiyana Îranê ya ji bo çêkirina metirsiyê ya li ser keştiyên bazirganî yê li tengava Hormuzê û cezaya Supaya Pazdaran a Îranê ye ku berpirsên êrîşa li ser leşkerên Amerîkayê yên li Urdinê ye. Beriya destpêkirina Êrîşan nameyeke nivîskî bi navê Rêberê Bilind Îranê Mucteba Xamineyî hatibû belavkirin. Têde gef li Washingtonê hatibû xwarin û hatibû ragihandin ku Amerîkayê baca hewildana ji bo berfirehkirina şer bide. Di nameya Xamineyî de îmzaya Donald Trump wekî bêqîmet û bêbawer hat pênasekirin û hişyariya şikestineke mezintir di Amerîkayê. Li beramberî vê yekê Wezîrê Şerê Amerîkayê Pêt li ser hesabê xwe yê tora civakiya Xê nivîsî qurbanîdana leşkerên me tenê vî nameya ji bo rûbrûbûnê xurtir dike. Alozî tenê di navbera Washington û Tehranê de nemaye. Lêbelê li çend welatên herêmê jî belav bûye. Supaya Pazdaran a Îranê ragihand ku wan êrîşî navenda piştgiriya leşkeriya Amerîkayê ya li kampa Êrîşanê û baregeha asmanî ya Alî Salimê ya li Kuweytê kiriye. Li hêladin şîrketa petrolê ya Kuweytê piştrast kir ku zirar gihîştiye yek ji tesîsên wanê petrolê. Medyaya Îranê ragihand ku baregeha asmanî ya Şêx Îsa ya li Behrênê ku belavkirin şerên Amerîkayê lêne hatiye armanc kirin. Herwiha televizyona fermî ya Îranê belav kir ku di êrîşeke dronî ya li baregeha Amerîkayê ya li Urdinê de du belavkirin şerên Amerîkayê hatine têkbirin. Ev şerê ku ji meha Sibatê de destpêkiriye armanca Amerîka û İsraîlê têde ew e ku bernameya mûşekiya Îranê û komên nêzîkî wê têk bibin. Niha şergihiştiya qonağa kontrolkirina tengava Hormuzê Koreya pênceka petrola cîhanê ye. İran Amerîka bu yekê tohmetbar dike ku dixwaze dest deyne ser tengavê û li hêla din Amerîka dibêje ku ew tenê dorpêça deryayî dixe ser Îranê. Yekîtiya Ewropayê welatên kendavê bi daxuyaniyeke hevbeş ji Îranê xwestin ku yekser êrîşên xwe yên li ser keştevaniyê rawestîne û tengavê vekirî bihêle. Li gorî amarên fermî ji destpêka şer heta niha 16 leşkerên Amerîkayê hatine kuştin û zêdetirî 420 leşker jî birîndar bûne. Wezareta Tenduristiya Îranê ragihand ku di sê hefteyên borî de 5 kes di êrîşên Amerîkayê de hatine kuştin û zêdetirî 500 kesî jî birîndar bûne.